Silav û rêz temaşevanê hêja, hûn bi xêr hatin bernameya Kurdî hîn dibim. Temaşevanê hêja di vê bernameya xwe de jî em ê li ser pêşgirên bêjesaz sekinin. Di dersên borî de jî em hinekî li ser vê sekinî bûn. Lê belê mijara me hinekî dirêj e. Em ê dîsa li ser wa bisekinin. Mêvanê me jî Xwendevanê me jî li hêviya me ne, li benda me ne. Hûn bi xêr hatin. Çawa ne heval no? Baş im Xwedê ji we razî be ser çava hatin. Belê me got çi? Me got em ê li ser qertafên bêjesaz an jî pêşgirên bêjesaz bisekinin. Me ji we re dîsa gotibû di kurdî de ew qertafên ku peyvan çêdikin, bêjeyan çêdikin hem têne pêşiya peyvê hem jî têne paşiya wê. Em niha li ser yê pêş disekinin yanî li ser pêşgira disekinin. Em bêjin pêşgirên pêşgirên bêjesaz. Belê. Me got çi? Di wan dersê dî de em li ser geleka sekinî em ser rayê sekinî bûn. Weke çi? Weke rabûn, ragirtin û vî şeklî. Piştre em ser Çi sekinîbûn? Dayê sekinîbûn. Mesela dagirtin weke wê danhevdanan jî belkî dagirtin û wekî din çi hebû? Hil hebû, hilgirtin, hilanîn, hilbijartin wek wê. Êdî çêbûn he ser çê sekinîbûn. Îro me ser vê jî em sekinîbûn hinekî lê belê piçekî em ser sekinîbûn. Dixwazim dîsa em ji vê dewam bikin. Vê heye, wer heye û wek wê dewam dikin. Belê me got çi pêşî ve. Me hinek mînak dabûn, em ê dîsa wan binivîsin. Me got vebûn. Vebûn me got çi? Me got açmak an jî açılmak. Me got vegirtin, işgal etmek, vegirtin. Me got veşartin, saklamak an jî me got defnetmek ne? Yek ku yekî diveşêrin, yekî mirî diveşêrin. Belê. Mînakeke dî em bêjin vedan. Vedan çi ye mamoste? Kazmak. Vedan. Vedan wî manê jî em dibêjin. Ne em dibêjin mesela vê derê vede. Wa ne kazmak em karin bêjin yayilmak weke ku bê ji hev dûr bike, çekî fereh ke, berfereh ke, berferehkirin an jî Bi tirkî em karin bêjin yaymak an jî yayılmak. Yaymak an jî yayılmak. Straneke Ciwan Haco heye belkî we bihîstiye. Dibê zinge zinga zingilê min vayê dîsa deng veda dengê doza welatê min dinya girt û berneda. We bihîstiye hiç? Erê. Yani zinge zinga zingilê min vayê dîsa deng veda yanî dengê wê Gelekî belav bû, ya yayıldı yanî. Dengê doza welatê min dinya girt û ber neda. Belê, vedan bi vî şeklî em bi kar tînin. Belkî di nav em bêjin neslê niha de, nav nifşê niha de zêde nayê bikaranîn ev peyv. Lê belê em karin bêjin yê ku tam kurdî diaxivin vê peyvê zehf bi kar tînin. Belê yeke dî hûn dixwazin mînakê bidin li ser vê kerem ke. Mamoste vexwendin dibe? Vexwendin binivîsin. Vexwendin çi ye? Xwendin hûn zanin, okuma. Okuma. Vexwendin davet etmek. Yani dibêjin davet. Davet etmek. Belê, vexwendin. Me veşartin gotibû. Mînaka dî? Vexwar jî dibe? Vexwartin em karin bêjin. Vexwarin an jî vexwartin. Vexwartin. Belê. Vexwarin an jî vexwartin. Em dibêjin çi? İçmek. Belê, yanî xwarin hûn zanin yemek, vexwarin içmek. Yanî belkî li herêm na hemiya na hin yanî nayê bikaranîn. Em karin bêjin li herêma Serhedê zehf nabêjin vexwarin. Mesela dibên me çay xwar. Nabêjin me çay vexwar. Erê, yanî wa bi çikî çîk be lê belê em karin bêjin li herêma Botan ev nakê tam tê bikaranîn. Tiştê ku em bêjin avî bin dibêjin vexwarin û yê em bêjin hişk bin dibêjin xwarin. Belê vexwarin. Wekî din dibêjin veşuştin. Veşuştin. Veşuştin çi ye? Hûn şuştinê zanin? Şuştin yıkama. Şiştin an jî şuştin. Yıkama. Veşuştin Zuwakirin. Kurulama em karin bêjin. Kurulama. Kurutma an jî kurulama. Tenî wextê ku yek em bêjin. Xwe dişûyê em ji ber ku wa em em belkî estetîk bikin dibêjin xwe şişt û veşişt. Xwe şişt û veşişt yanî tirkî weke bêjê süslendî püslendî maneya wê de dibêjin xwe şişt û veşişt yanî yıkandı bir de kurulandı tertemiz yaptı kendini. Wî manê şişt û veşiştin dibêjin. Em dibêjin vehewandin. Vehewandin. Vehewandin çi ye? Barındırmak. Barındırmak. Yani mesela em dibêjin yani mesela em diçine gundekî xerîb em dibêjin xwe xêrekî em em vehewandin yani em girtine mala xwe vehewandin barındırma. Barınma an jî barındırma. Wergerandin dibe? Wergerandin di çike me ya dî de ye. Li ser werê, em ê ne ser wê jî. Ser wer, deriyê wer heye me got hil hebû, da hebû, ra hebû. Em niha li ser vê sekin em ê ne wê jî. Me got çi veçirandin dibêjin. Veçirandin. Veçirandin. Çi çi mane wê? Kerem ke. Yırtmak mı? Yırtmak, parçalamak. Yırtmak, parçalamak. Êdî em tirkî jî weke kurdî nivîsin. Yırtmak, parçalamak. Em dixwînîn jî wisa ye mamoste. Mesela em dixwînin wekî kurmancî yanî. Erê, erê cana ji ber ku di kurdî de û tirkî de her tişt ne wek hev tê xwendin, tevlî hev dibe cana. Cana xwendina tirkî û kurdî li hev nav hev dikeve. Çav bikin xem nîne, çi îdare bikin mecbûr. Belê me got çi? Veketin dibêjin, veketin. Ketin çi ye? Düşmek. Düşmek. Ketin düşmek ve ketin çi ye? Kalkmak. Kalk. Belê. Em dijin uzanmak Tirkî. Uzanmak. Ne? Uzanmak. Uzanmak. Tilî canim bijin li herêm ne dibêjin veket, li herêm ne dibêjin xwe dirêj kir. Dirêj kir. Em dibêjin xwe dirêj kir, li herêm ne dibêjin ez veketim. Yani wekî bê ketin û veketin nêzîkî hev in ne. Yek jê bêhemdî ye, yek jê jî bizanîn e. Yani wextê ku tu xwe bide erdê em dibêjin vê veket. Tu ji ber xwe bike bêhemdî bê ne berî rizayî bê em dibêjin ket. Veketin ji ber wê belkî nêzîkî wê. Li cem me jî peyv bike yê duê kerkî xwer û serkî veket. Kerkî xwer? Serkî veket. Maneya wê? Yanî pir yani. Qasî kerekî xwe. Erê. Sonra jî veket. Erê erê. Belê. Veketin me got. Em dibêjin çi wekî din? Ve em dibêjin veqetandin. Veqetandin. Qetandin çi bû? Qetandin. Koparmak. Koparmak an jî yırtmak dîsa wê manê tê bikaranîn. Qetandin. Veqetandin. Ayırmak. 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 Ji hev dû veqetînin ne? Veqetandin ayırmak. Veqetîne. Bijin veqetîne, min veqetand. Belê. Yeke dî vereşandin. Ne tiştekî baş e lê belê ev jî peyvek e. Peyvê baş jî ne baş jî lazim dibe ne? Çi vereşandin? Kerem kir. Vereşandin sökmek anlamında değil midir? Werşîne. Ne? Vereşîne. Werşîne. Belkî Vereşandin. Yani ez Vereşandin. Kusmak Tirkî de kusmak dibî. Kusmak. Erşiya. Belkî ew min dibêjin peyvek nêzîkî wê be ez nizanim bi rastî. Sökmek, verşî. Verşiye yem. Vereşiye. Belkî ew wa ku bên bêjin çi gore an jî çek wa werîşî belkî ji rîşî wa tê belkî çê dibê. Lê belê vereşandin bi vî şeklî tê qusmek dibêjin. Reşandin tirkî kurmancî em dibêjin çi? Mesela dibêjin vê de bireşîne yanî saçmak saçmak. Vereşandin êdî maneyeke cudatir derdixê. Lê vereşîn heye ew Mînakê ku min doyê tiştekî mesela Bi dest hatin çêkirinê işte derzek tiştek ser re bigire vereşîna ji hev derxê. Peyveke nêzîkî wê heye tam nabîrem. Vereşîne vereşî tiştekî wilo ye. Êdî derî me got. Tiştekî rîs mesela dezî re bigire vereşîne. Derî me got yanî di kurdî de yê dengdêr jî û yê bêdeng jî li gor xwendina we li gor telafuza we peyv tê guhertin. Weke me got mesela İşte me got çi? Me got zirav û zirav. Me got yanî maneya we tê guhertin. Dibê vereşîn û vereşîn çikî ji hev tê guhertin dibê belkî ew jî vereşîn çekî wisa bû dibêjim qey. Verîşe. Verîşandin bû werîşandin tiştekî wilo hebû. Yani wa sökülmek bêjin. Belê. Em ji kerem ser vê hûn tiştekî bêjin heye? Kerem ke. Ez minakê dibêjim. Vegotin. Vegotin em karin wê jî bêjin. Vegotin çi ye? Vegotin vegotin e. Anlatmak. Ne? Vegotin. Yani gotin em dibêjin söyledi. Vegot anlattı. Vegotin anlatmak. Belê. Wekî din mînak min dixwazin hene ji bo vê. Em ê derbas bikin. Em ê êne wer. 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 Wer çi ye? Wer gel. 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 Ama ev ne ew ev wer ne ew were. Ne maneyeke dî ji vê derdixê. Tê pêşiya peyvekê û peyveke Na mana wî tune ye yani wer. Mana wê tenê tune ye. Belê. Lê belê terî em carna bêjin hinek jê jî hene. Lê evana tune ye. Mesela dibêjin dan heye. Dan çi ye? Dan. Dan vermek. Vermek. Manayê ew heye wekî din em ji bo liba jî dibêjin ne? Ji bo liba em bêjin mesela dibê danê xwarinê yan jî danê şorbê wek wê. Lib tanê tê manê jî. Îdî em dibêjin çi? Em dibêjin werdan. Werdan çi ye? Sallamak an jî çalkalamak. Mesela dibêjin çi? Min av li li qedehê werda. Yani yani bir su çalkala, bir su dök. Wî manê werdan em dibêjin çalkalamak. Werdan. Lê werde ne? Avekî lê werde. Belê salla an jî paqij bike ji ber paqijkirinê werdan. Wekî din dixwazim mînakê bidin. Min goya wergerandin. Wergerandin belê çê dibe? Wergerandin. Wergerandin çevirmek. Çevirmek. Vegerandin an jî wergerandin çevirme, çevirî. Werger dibe mamoste? Werger jî dibe, wergerandin jî tê gotin çevirî. Ama mesela nivîs mîs. Werger tedî weke nav tê bikaranîn te ku te got wergerandin dibe lêker weke fiîl tê bikaranîn. Yanî manê her kes eynî ye. Mesela weke bêjin çi çêrî û çêrandin weke wê. Yanî her dik jî mane eynî ye belkî lê belê yek lêker e yek jî nav e. Çêrî mesela dibêjin filan kes çûye çêriyê. Çêrî. Lê xwe te ku te got çêrandin weke lêker weke fiîlê tê bikaranîn. Maneya we hema bêje eynî eynî kok e. Belê me got çi çevirî. Wekî din wergerandin Ji bo wî mesela em bêjin em bêjin ji kurdî û tirkî, ji erebî û farisî em bêjin wergerandin ji bo wî wê jî tê bikaranîn. Me got wergirtin. Wergirtin. Wergirtin çi bû? Giyinmek. Giyinmek wê manê tê bikaranîn. An jî standin. Mesela bêjin çi? Min sûd jê wergirt. Yani min feyde jê girt. Min feyde jê wergirt yanî me stand, standin, almak an jî giyinmek. Almak an jî giyinmek li gor dirûmê. Belê. Wekî din peyveke dî mînakek. Mesela dibêjin çi? Û werkirin dibêjin. Werkirin. Werkirin çi ye? Kirin yapmak. Kirin yapmak. Werkirin. Mesela dibêjin çi? Mesela dibêjin kevirek lê werkir. Fırlatmak. Fırlatmak. Maneya wê heye. Yek ew a werkirin. Fırlatmak. Fırlatmak. Maneyeke dî jî heye. Mesela dibêjin çi? Me betanî lê werkir. Yani sermek. Sermek, sarmalamak an jî sermek. Wê maneyê jî tê bikaranîn. Sermek. Ji xeynî vê tiştekî hûn ji bo vê bipirsin heye? Na. Werkirin. Belê me got yeke dî rû heye. Rû. Ev jî tê pêşiya peyvekê û yeke nû çêdike. Mesela dibêjin çi rûkirin. Dîsa kirin hûn zanin çi ye? Rûkirin çi ye? Sermek. Dökmek. Rûkirin dökmek. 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 Lê belê tirkî dökmek yeke tenê ye, bi kurdî sê çar em karin bêjin manê wê hene. Ne, mesela dibêje işte çayımı dök, dibêje işte bunu döktü, dibê suyu döktü, bêjin çi, dibê buğdayı döktü. Yê li gor kurdî ev li gor ciha têne guhertin. Mesela em dibêjin çi, em dibêjin çaya min dagire an jî tijî ke ne, yanî dagirtin dibêjin vê derê. Em an jî em dibêjin mesela Vî genimî rûke vî çwalî rûke an jî rûke vê erdê. Rast dike. Yanî ji bo cihekî cuda. Wextê ku em bêjin bêhemdî em em tirkî em bêjin su döküldü em dibêjin çi? Av rijiya, rijandin em kar tînin. Yanî dökmek ne hema maneyeke tenê. Îdî rûkirin tiştekî bi zanîn e. Mesela rijandin bêhemdî ye gelek car e. Ne, mesela em bêjin mesela dibêjin ava me rijiya an jî tê straneke kurdî heye dibê meşka em qetiye ava şîrê min rijiya. Yanî ew bêhemdî ye, ne bi hemdî ye. Rûkirin an jî valakirin bi zanîn e, bi hemdê xwe mirov dikê, ne bêhemdî ye. Belê. Rûkirin me got çi? Dökmek, bi zanîn. Wekî din em dibêjin rûniştin. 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 Rûniştin çi bû? Oturmak. Oturmak. Min zanin vîna. Mîna me. E. Oturmak. Wekî din dixwazim mînak kerem ke. Rûken dibe? Rûken. Em rûken jî binivîsin ser xatirê te. Nabe. Rûken. Rûken çi ye? Güler yüzlü. Güler yüzlü. Rûken çênabê? Çima çênabê? Çiku ne weke vê em ne yani ne weke vê peyva me çêbûye. Ku te gotibe ne Eyşê çêdibû lê rûken rûken çênabê. Mamoste rûkenin dibe? Cudatiya vê ev e. Li vê derê rû em karin bêjin maneya wê ne cuda ye. Yani maneyeke wê bi tenê nîne. Lê ku tê pêşiya lêkere kirinê mane çêdibe. Lê li vê derê maneya rû bi xwe jî heye. Li vê derê rû çi ye? Yanî yüz e. Rû. Mesela em dibêjin çi? Em dibêjin rûgeş e. Anî pehne rûgeş e. Rûgeş. Rû. Rû li vê derê wecihê însan e. Yanî peyveke cuda ye. Ken jî hûn zanin kenîn yanî gulmek. Her dik di peyv hatine cem hev. Rû kenî jî nabe. Belê. Yanî ev rû û ev rû ne eynî ne. Yanî maneya vê rûyê ne rûyê însanî ye. Lê belê rûken an jî rûreş an jî rûspî li wê derê maneyeke cuda heye. Yanî rû bi maneya wecihê însanî ye. Ji ber wekê rûken çênabe. Eyşê çênabe. Muhbet çêdibe belkî. We fêm kirine ev ne? Yanî ew maneya we ji hev cuda ye. Belê ev jî Em dikarin bêjin peyveke hevedudanî ye ku bi tirkî dibêjin bileşik sözcük. Di peyv yanî ken û rû hatine cem hevdu peyveke nû çêkirine lê belê ne bi vî rengê me. Em ji rû derbas bibin? Dibe mamoste. Belê. Wekî din yeke dî em bêjin çi? Der. Hinekî jê dibim ji vê derê. Der. Derî. Derî. Der, derî. Derketin. Derketin çêdine, derî çênabe dibêjim qey. Derî derket dibe. Derî vebû. Belê me got çi yek jê jî der e. Der. Yanî der jî tê pêşiya peyvekê û peyveke nû çêdikê. Belê me got çi yekî got çi derketin. Derketin. Belê der ketin. Çi maneya wê? Çıkmak. Çıkmak ne? Mesela dibêjin ez ji hindir û derketim. Yan jî ji erebê derket yan jî ji mal derket. Derketin çıkmak. Belê. Ketin çi bû? Ketin düşmek. Derketin maneyeke ji bi tevahî cuda ye ne? Te eleqa we bi hev re bikarin bêjin tune bû. Derket jî heye çıktı. Ev çawa dibe? Ev eynî em em vê nekê weke lêker bi kar tînin. Yani in în çê bi tirkî dibêjin mastar ekî. Mastar ekî, mak. Ev jî yani qertafa mastarê ye. Belê yani derketin yani em karin bi di şekla li gor em bêjin xwendinê tê di maneyê. Mesela em bêjin hevalê me ji hundir û derketin. Yani arkadaşlar içeriden ya da evden çıktılar. Ama ku dibêjê derketina em bêjin petrolê. Derketina neftê ku te got ew mane tê guhertin çekî. Yanî em bêjin ravek ew e kok ew e eynî ye lê belê ewa em bêjin ew her du peyv ne eynî manê din in. Yanî ji qirtafê wa têne guhertin. Belê derketin û derketin yanî ji hev cuda ye. Ku te ku te got derket şexsekî tu dibêjî. Mesela Ehmed ji mal derket yek e lê ku te got hevalê me ji mal derketin ev Ew bû in bû piranî, piranî. Lê wextê ku dibê derketin an jî derketina benzînê, derketina neftê te got, ew îdî ew in dibê qertafeke cuda. Ew dibê ya mastarê ya lêkerê. Yanî ji wê ew cudatî heye. Me me dest belkî bi em bêjin qertafeke nû kir lê wextê me nema ez dibêjim qey ji ser vê an jî yê dersa borî hûn dixwazin tiştekî bibêjin? Pirsek hûn bikin. Dersekî du. Dersekî du min bipirsin. Belê. Heta derseke dî dîsa. Li ser dersê xwe bişuxulin, li ser ders û dewrê xwe bişuxulin. Ez dîsa dixwazim wê beyta Ehmedê Xanî ji we re bixwînim. Hûn dizanin bixwînin? Kîjan beyt? Kîjan beyt? Em hemû zanin. Em hemû dizanin kîjan. Erê hûn hemû zanin kîjan. Hûn zanin gelek ji xwe beytê wî malkî hene. Lê belê di nûbiharê de ji bo zarokê Kurd e pêşniyariyeke wî, şîreteke wî heye. Dibê heta tu ders û dewra nekî tekrar û mesrûf, di dinyayê nabî ne meşhûr û ne merûf. Yani ser dersê xwe bişuxulin. Belê, temaşevanê hêja bi beyta Ehmedê Xanê dîsa me dersa xwe li vê derê xilas kir heta derseke dî, heta bernameyeke dî bimênit xêr û xweşiyê de bi xatirê we.